Ji ber ku bajêrê Duhokê di niha de tower zêdetir ji baxçe û parkan dihêne durustkirin, rêjeya keskatiyê li dîv standarda cîhanî nîne. Pisporên biyavê jîngehê jî dibêjin, Duhok bajêrekê hejar e ji layê keskatiyê ve û giringî pê nehatiye dan. Pitirya cihayê dibine cihên seba û bilind bin û diçine esmana. Eger em wê keskatiya ku ya xwezayî yan bijîn ya xwedayî jê bikeyne derê ku ev rêbare û ev cihê diyar yê di nava Duhokê de ku yê pirî keskatî ye, em dibînîn Duhok bajêrekê gelekî jar û belengaz e, eşlayê keskatiyê ve çi bo nehatiye kirin, ew parkên hatiye Dirustkirin li sinorê vê parêzgehê bi tevlê nesta dihêne hejmartin. Bêyavê wan an jî bêjin roberê wan jî gelekî kêm e. Neşên ne hemcaniyê bidenê ne jî bişên bi lanê saxlemiyê ve jî ev parke bişên bandora xwe hebêtin li ser rewşa jiyana xelkî bi giştî. Rêveberiya Endazeya Parkan jî kêmiya baxçan ji bo çend egerekan dizivrînin ku di îsal de ewan bes serederî digel wî keskatî kiriye yê hey. Sax û neyê minasib bû bo me yanî gelek dorê me me ji dest dan te hişik bûn mêş û mora girtin an zirûfê cewî tesîr lê kir û xelk jî bi şêwekî am neyê harîkare rastî. Li senterê bajêrê Duhokê rêjeya keskatî bi tenê 13 sedeyek û 145 baxçe hene. Li navenda cada 23 ne û digel heşt parkan. Ji wan jî heşt baxçe ji kar ketîne. Ev kêmiya parkan bi gotina pisporên jîngehê amaje bi metirsiya li ser vî bajêriyê ji layê keskatiyê ve û vedigerînin ji bo kemterxemiya layenên peywendîdar. Nûjar Mihemed Kursat News, Duhok.